Mijareke din li ber destê me heye dûrî meseleya siyasetê ye. Binêre me çi grafîk ji we re amade kiriye. Çima me ev grafîk ji we re amade kiriye temaşevanên hêja? Ji ber ku berî çend rojan Wezîrê Rewşenbîrî yê Sûriyê Mihemed Yasîn di hevpeyvîneke xwe de gotibû ku zimanê Suryanî zaravayekî Zimanê erebî ye. Ev jî bûbû cihê nerazîbûna Suryanan, cihê nerazîbûna Asûran û li ser sosyal medya gotina wî bûbû mijara pêkenoka bi rastî. Yanî maqûl e wezîrê rewşenbîrî bêje ku Suryanî ku zimanekî ewqas kevnar e di dîrokê de beşekî yan jî zaravayekî zimanê erebî be. Nizanim. Lê me xwest hûn bizanibin min kurdî jî anî Çima me ev kurdî anî ev di grafîkê de? Tirsim rojekê bêje ku zimanê kurdî jî zaraveyekî zimanê erebî ye. Na. Li ser vê gotina Wezîrê Rewşenbîrî yê Sûriyê Desteya Çandê ya Rêveberiya Xweser daxuyaniyek belav kir û got, wî agahiyên şaş yanî wezîr li ser dîroka zimanê Suryanî daye û nasnameya ziman û çanda Suryanî Aşûrî yek ji kevintirîn gelên resen Li ser wê axayê, axê ye yanî Sûrî. Zimanê Suryanî zimanekî serbixwe ye temaşevanên hêja, girêdayî şaxê aramî ye ji bo hûn bizanibin. Dîrokê, dîroka zimanê Suryanî xwe dirêjî bi hezaran salan dike. Ev jî weke agahiyekê. Desteya Çandeya Rêveberiya Xweser dibêje navê Sûriyê jî Eslê wê vedigere şaristanî û gelên herêmê, Yonanan ew nav lê kirine Sûrî. Ew jî cihê ku Akadî, Babilî, Asûrî, Aramî û Suryanî lê dijiyan. Yanî niha navê wê Sûrî ye. Rêveberiya Xweser eşkere dike ku daxuyaniya Wezîrê Rewşenbîriya Sûrî daxuyaniyeke îdeolojîk e û ji hikûmeta demkî ya Sûrî daxwaz dike ku nekeve qonaxa ku rejîma Be'es ya Esed ketibû nav wê yanî neteweyan, pêkhateyan, zimanan, xelkê ku li wê derê dijîn înkar neke. Yanî Suryanî ne zaravayekî zimanê erebî ye, şaş nebin sibê dibe ku hinek bêjin kurdî jî li Sûrî beşek yan jî zaravayekî zimanê erebî ye. Kurdî zimanekî serbixwe ye bi tu awahî nêzîkî zimanê erebî nabe. Berdewam bikim baş e.